Ya eyyuhellezîne amenû tteqûllah ve kûnû me'as-sadiqîn. Rebbil Alemîn fermanê bi me diketin ke em îmandar û teqwadar bîn we gel rastgû da bîn, gel mirovê rastgû da bîn, gel lîstê rastgû da bîn. Berwêndê peyamekî arasteyî endam û layengir û xelkê komela dadgerî ke merdane bêne pêş we bi dilsozane bi şev û roj bêmandîbûn şûl bikin û kar bikin we lîsta 285 ser bêxin û bilind bikin bi izna Xwedê Teala. We her wetif peyam bo xelkê parêzgeha Dihûkê ke bêne pêş roja dengdanê, dengî nedene wa kesa, wa layena, wa lîsta, wa kandîda ke heta nûket bezir bûn nûkeyê derdikevin we piştî hilbijartina hink nabîn neve. We her wetif bo şera postayê çûyne Bexda bi rastî mixabinî ve çi nekir bo evî miletey heta nûke pêçê nebiye duristî mûçê fermanberên herêmê dabîn kin hişyar bin bila careka dîke neyîne xapandin destê evane da we şiaratê tu batil ne belku werin gel wî şiarê rast û dirist bin ke rastgûyî ye. Belê ev lîsta 285 lîsteka rastgû ye gel Xwedêyê mezin we lîsteka rastgû ye gel millet û xelkê xwe îden gel rastgû da bin dê serfîraz bin û bextewer bin dinya û qiyametê.